Tevê ku ji hilbijartinên 31 Adarê re ango ji hilbijartinên herêmî re du meh dem maye, berî ku partiyên siyasî û berbijêrên wan dest bi bangeşe û helmetên xwe bikin. Li bajarê Amedê mixtarên berbijêr ji niha ve dest bi xebatên xwe kirine. Ev her sê berbijêrên mixtariyê jî li taxa Selaheddîn Eyûbî ya bajarê Amedê ne ku ew bi hev re bi destbiratî hevberiyê dikin. Me zû dest pê kir. Lazim e em xwe bidin naskirinê bi gelê xwe. Ji bo gelê xwe em karibin çi bikin em lazim e ji wan re bêjin. Yanî ji bo gişa ez serketin dixwazim, berê ewil ji bona mehela xwe, ji bona gelê xwe em xizmet bikin. Ji van berbijêran Yaşar Kaplan rengîntirîn berbijêr e ku ew di nav xelkê de wek Şivan Perwerê Amedê jî tê naskirin. Ji bo ku ew evîndarekî muzîka Şivan Perwer e, wek wî xwe girê dide, ser û sinçê xwe wek wî çêdike û her wisa wek wî stranan dibêje. Baha te ya şarê we, şal û şapik li beşna wî, ew e ronya çavê we, destê xwe bidin destê wî. Yaşar ji niha ve bi kelecan dest bi bangeşeya xwe kiriye. Dukan dukan, kolan bi kolan digere û poster û belavokên xwe li xelkê belav dike, daxwaza dengên wan dike û ew her tim bi cilê kurdî ye. Ez Yaşar Kaplan. Bi eslê xwe ji Bismilê, Baliyê Bismilê Heydelî heye. Ji gundê Heydelî Xwedê min li wê dirê daye di 1968 de. Min got ana piştê ku dilê meriva xebatê dixwaze ji gelê xwe re meriv dixwaze piştê ku meriv xebat bike ev xebat di vê rê de ez karim bikim. Destê xwe bidin dest wî tev rabin bikin xebat ji bo xelasiya welat. Baha te ya şarê we şal û şapik li beşna wî. Kaplan evîndarekî şivanperwer û her wisa sûr û bircên Amedê ye. Ew pê bawer e ku di 31 Adarê de wê bi qasê HDP'ê li taxa Selaheddîn Eyûbiyê deng bistîne û bi ser keve. Eger kî însan xwe da ser sendeliyê û ji heqê wê sendeliyê derneyê, gere meriv wî bîne xwarê ew ya jî gere meşxûletî jî çênebe. Şivanperwerê Amedê dixwaze ku bi xelqê xwe re be beriya her tiştî. Ez gerekî bibim muxtarekî nimûne. Li tevaya Tirkiye û Bakurê Kurdistanê tevî gundan 53,405 mixtarî hene ku di 31 Adarê de dê 276,000 berbijêr ji bo wergirtina vê postê pêşbazî bikin. Li Kurdistanê. Berbijêrên muxtariya bajarê Amedê zû dest bi yariyê kirine û niha her kes qabiliyetê xwe dide nîşan da ku gavekî derkeve pêşiya rikberê xwe. Niha dor dora berbijêrên Serok Şaredariya ne. Mehdî Mutlu, Rûdaw, Amed.